Navê min Zekiye Qaçan. Ez mamosteyekî seretayî dibistana Şehîd Mehmet Kurt im. Wekî tê zanîn di qada perwerdê de em bêjin rêjeyekê xwe yê mamosteyê jin heye. Ji vê jî nêzî 50 mamosteyên jin hene û ev hêjmar jî li gorî çar dibistanên seretayî, dibistanekî navîn û dibistanekî amadeyî li gorî pêwîstiyan karbeşî hatiye pêkanî û her mamosteyekê li gorî branşê xwe, li gorî wanê ku dikare bide hatiye bicihkirin. Wekî tê zanîn di qada perwerdê de du sal carekî yanî konferansa xweser tê çêkirin û di konferansa xweser de weke rêveberiya xweser em bêjin hêjmarekî tê diyarkirin. Di konferansa ku derbasbûyî de weke rêveberiya xweser pênc mamosta hatin diyarkirin. Ev pênc mamostane jî di qada perwerdê de xebatên xweser girêdayî hemû mamosteyên jin û heman demê de berpirsyartiyê xwendevanên ket jî digire ser milê xwe û li gorî wê karparvekinekî weke rêvebertî hatiye girtina ser mil û ji bo wê jî em bêjin di her dibistanekê de mamosteyekî jin muheqeq weke rêveberê xweser yê wê dibistanê hem xebatên giştî de û hem jî xebatên dibistanê de erkê ku dikeve ser milê û eleqedariya xwe ji bo xwendevan û ji bo mamosteyên jin dide nîşankirin. Weke tê zanîn weke wargeh em bêjin sîstema rêveberiya sîstema hevserokatî ye. Ev sîstema hevserokatî em bêjin di heman demê de di qada perwerdê de jî bi heman şêweyî tê tirêvebirin. Em bêjin di qada perwerdê de em bêjin hevserokê jin û zilam her du jî tê de cihê xwe digirin. Heman demê de rêvebertiyekî xwe yê xweser jî yê taybet heye ji dervey rêvebertiya giştî. Ji bo wê jî em bêjin ev sîstema hevserokatî heman demê de tenê ne di nava mamostayan de di em bêjin di refan de di dema hilbijartinan em bêjin berpirsyartiya erkên refê weke xwendevan em bêjin weke me behs kirî ev sîstema hevserokatî em bêjin ya di wargehê de heman demê de di nava xwendevanan de jî me ev daye pêkanîn em bêjin di refê de weke serdarên refê her kesê ku berpirsyarê digire ser milê xwe mesela em bêjin xwendevanekî keç û xwendevanekî kur tê de cihê xwe digire ev jî bi şêwaya hevserokatî erkê ku dikeve ser milê wan yê xwendevanên refê pêk tînin. Di giştî wargehê de û di qada perwerdê de em bêjin rastî rolekî di asta pêşengtiyê de mamosteyên jin dike û ji bo wê jî em bêjin yanî hem di xweser de hem jî di giştî de em bêjin karê ku mamosteyên jin dide meşandin yanî rastî li gorî rêjeya heye ji ber ku erkê dikeve ser milê hem wek xweser hem wek giştî dualî dibe ji bo wê jî yanî barekî mezin li ser milê ama yanî aliyê dî de jî mirov dikare bêje cihê şanaziyê di sîstema netew demokratîk de em bêjin li wargehekê weke vê derê em bêjin bi zimanê dayikê perwerde dayîn bi zimanê dayikê perwerde dîtin em bêjin cihê şanaziyekî pir mezin e. Yani em jî weke ferdên vê wargehê em bêjin hem tê deme bi zimanê xwe perwerde dîtiye û niha jî em bi zimanê xwe dîsa perwerde didin em bêjin ev cihekî serfirazî û serbilandiyê. Em bêjin di giştî dinyayê de û em bêjin di Rojhilata Navîn de weke Kurd em dibînin her cihê ku sîstemên dewletan lê heyî nehêliştin ku zimanê Kurdî bibe zimanekî fermî. Her çar parçeyên Kurdistan em bêjin hêjmarekî zêde Kurd hene û rexmê wê di sîstemên qadên perwerdeyan de em bêjin ev yek nayê berçavgirtin ji bo wê jî bi zimanê dayikê perwerde dayîn li wan cihan nayê dîtin. Em weke gelê wargehê xwe em bêjin bi şans dibînin ku li vê derê hem dikarîn bi zimanê xwe perwerde bibînin hem jî bi zimanê xwe perwerde bidin zarokên xwe. Weke em gotî bi zimanê xwe perwerde dîtin, bi zimanê xwe perwerde dayîn em bêjin hem karekî hem şanaziyekî pir mezin e. Ji bo wê jî em bêjin weke mamostayên jin di qada perwerdê de perwerde dayîn. Bi serê xwe em bêjin bi zarokan re eleqedar bûn û bi yek yek em bêjin hem di rafên xwe de hem jî bi giştî erkê ku dikeve ser milê eleqedariya zarokan ji ber ku di xwezaya jinê de em bêjin hezkirin di astekî em bêjin zêdetir de ji bo wê jî. Her mamosteyên ku jin dikevin waneyên xwe yan jî em bêjin di giştî dibistanê de eleqedariya wan di astekî hîn jortir de bi xwendevanan re heye. Ev jî ew dide diyarkirin ku zarok dema ku bi hezkirin perwerde dibîne û bi hezkirin tê mezinkirin ev jî dibe sedemê pêşketinekî mezin bi zarokan re çi bibe bi xwendevanan re çi bibe ev jî hem di malê de em bêjin mamosteyê destpêkê dayik bi eleqedariya ku wan re nîşan dide. Hingî derfet hebe ew mamoste ji wê rafê nayê diyartin. Ji ber ku di seretayê de ji ber ku zarok hê di asta zaroktî de ne pêş neketiye ji bo wê jî yek mamoste pê re eleqedar bûn gelek gelek ferqdar e li gel navîn. Mesela em jî navîn her mamosteyekî diçe branşa xwe dide û tê. Bes di seretayî de ji ber ku zarok hê ne elimiye dibistanê hê ne elimiye perwerdê ji bo wê jî eleqedariyekî cuda dixwaze. Ê her mamosteyekî bêt encax dersa xwe bikare bidit û biçe. Pê re eleqedar binînin. Bes mamosteyek tenê ders bide tê ji destpêkê heta do heta ya refa yek heya pêncî bibe ew xwendevan çend grama bîle dizane. Ji ber ku bi xwe perwerde kiriye. Alî wê erênî alî wê nerênî hemî tek tek hesab dike û li gorî wê em bêjin mesela xwendevanê lawaz be Eleqedariya wê em bêjin sersekînîna wê cudatir e şiyên dîtir. Her mamosteyê ku mesela bi taybet mamosteyê jin be dema dikeve refa xwe kîjan xwendevan di kîjan asê de kîjan xwendevan zêdetir pêwîstiya bi eleqederiyê heye em bêjin kîjan zarok zêdetir em bêjin xwe dide kar yekek xwendevanê xwe nas dike û pê re li gorî wê li gorî îhtiyacê bi wan re eleqedar dibe. Ev yek bi bandoreyekî erênî li ser xwendevanan dike ji ber ku bi taybet ez bêjim bidim diyarkirin di seretayê de mamoste eger ku hindî derfet hebe ji refa yek heya refa pênc dibe ji bo wê jî mesle ew mamoste xwendevanên xwe hemû baş nas dike kîjan zêdetir pêwîstî bi eleqedariyê heye li gorî wê em bêjin tev digere. Mamosteyek eger vêca mamosteyekê jin be ev hem bi dil nizimtir û hem jî bi hezkirinekî zêdetir bi xwendevanê xwe re eleqedar dibe. Di xwezayê jina de me da diyarkirin hezkirin di asta bilind de ye ji bo jî ew hezkirinê wek cihê ku pêwîst dike wek dayikekê, cihekî pêwîst dike wek xwişkekê, car car pêwîst dike wek em bêjin hevalekî nêzîkî xwendevanê xwe dibe. Ji bo wê jî ferqekî zêde di navbera mamosteyên jin û mamosteyên zilam de dide diyarkirin. Em bêjin ev yek dibe sedem ku mesela em bêjin girêdan bi xwendevanan re yani di astekî pir baş de dide diyarkirin. Em wisa mînak bidin ku dema em hê neketin dibistanê de bîla xwendevanên me ji ber ku em bi hezkirin nêzîkî wan dibin yekser tên yani em yani hewldanê wan heye ku tenê peyvekî jî ji bo mamosteyê xwe bikin yani bi wî şeklî hezkirinê xwe didin diyarkirin. Ev jî dibe yani çi dide diyarkirin eleqedariya mamosteyên jin bi xwendevanan re hîn baştir e û li ser wî esasê jî em Encamekî erênî ji van tevgerane di alî xwendevanan de dibînin.